ger ez giriyam hûnê dengê min bibihîzin di beytên min de. Hûn dikarin dest bidin hêsrên min bi destên xwe. Min nizanîbû stran ew qas xweş in ku gotin bê kîfayetin berî ku ez ketibûm ev derdî. Cihek heye ez dizanim mirov dikare her tiştî bibêje. Ez pir nêzîkim dibihîzim lê ez nikarim bibêjim.